Ziyad Rustum, Hevserokê Nivîsgeha Enerjiyê ya Rêveberiya Xweser beşdarî bultena me dibe. Birêz Ziyad, dema we baş be, gelek stasyonên elektrîk wek Swêdiyê, wekî din ê niftê weke stasyonên Tufla, Seîda û Ewda û Girzîro hatin hedefgirtin. Wekî din li Rimêlanê jî hin cihên veguhestina petrolê hatibûn hedefgirtin. Ger em behsa wan bikin çi ziyan li van stasyon û navendan hatine? Tu me re parve bikî kerem bike. Belê êvar baş, silav û rêz ji bo we, ji bo hemû guhdar û temaşevanên we. Destpêkê de ji bo hemî şehîdên em bêjin di van êrîşan de jiyana xwe ji dest dane, gihane asta şehadetê, em bi rêzdarî bejna xwe li hemberî wan ditewînin û ji bo birîndaran jî em şifa acil dixwazin. Rastî wekî wanî ziman jî ez dubare nakim lê Yanî ev seranserî salekê ku rayedarên Tirkiyê li astê herî bilind de gotin em ê yanî cihên bingehîn yê Rêveberiya Xweser em ê bikin ber êrîşa de em ê bikin wekû yanî armancekî hilweşandina vê binesaziyê di heme aliyan de çarê meha deha 2023 û pazdehê meha yekê jî 2024 û niha jî ev sê çar rojî derbas bûyî. Wekî dinyayê hemî şopand we jî yanî bi rengekî û hemî saziyê me ragihandinê deqe bi deqe li cihê bûyera dihatin şopandin. Yanî armanca wan têkbirina saziyên xizmetguzariyê û yanî çêkirina dextekê mezin ser rêvebiriya xweser ku karibin yanî bêjin nikarin îhtiyacê miletê pêk bînin. Rastî saziyên me yê kehrebê wekû hedefekî reîsî ji bo va êrîşa tê girtin. Yanî me hetên destpêkê ji Hesekê hetanî bi Dêrikê û Kobanê û Eyn Îsa hedef girtin. Cara duyemîn jî di meha yekê de yanî cihê çêkirina kehrebê, mehetên Enefate, mehetên tewlîda kehrebê li Swêdiyê hedef girtin. Bi teqrîben piştî salekê ji kar û xebat yanî hemû saziyê me li kantonan çi li Cezîrê çi li Firatê çi Desteya me Enerjiyê li Bakurlatê Sûriyeyê Yanî belkî 10% karîbûn hinekî van karûbara vegerînin rewşekî baş karibin herî kêm pêdiviyên milet peyda bikin meselê ava vexwarinê de, di meselê yanî cihên aşa, cihên firna, cihên çêkirina em bêjin yanî pêxistina bîrên petrolê ji bo peydakirina yanî neftê ji bo derxistina mazotê û banzînê û gazê û her wiha tiştê ku lazim. Niha jî eynî armanc û eynî bingeh dîsa yanî êrîş ser wan kir û rastî jî wekû bi şiklekî rasterast şiklekî mubaşer me heta kehreba Amûdê dest pê kir sê cara li ser hev hatiye tobarankirin me heta em karin bêjin yanî beşê wê esasî Beşê stratejî wekû trafoyên 66 jêr tê gotin, her wiha li Kobanê jî û li Terbespiyê jî ev her sê meheta bi şeklekî rasterast hatine yanî hedef girtin û Baş e, birêz Ziyad te behsa gelek cihan kir ku hatine hedef girtin. Te got axaftinê xwe de ku derdora 10% ji wan stasyon û xalên petrolê dixebitîn û pêdiviyên milet peyda dikirin. Niha pirsa di serê milet de Gelo wê mazot, kehrebe, benzîn, nifit wekî din wê ji wan re peyda bibe? Wê ev navendên hatine hedefgirtin ji niv de dixebitin? Wê karibin pêdiviyên xelkê herêmê peyda bikin? Taybet ku em ber bi zivistanê ve diçin û pêwîstiya milet ya herî zêde bi mazota germkirinê heye. Berê ji xwe de yanî em bêjin hevpeyman hevpeyvînek me yê berê de jî me anî ziman got te'de li hemî yanî bi hemî renga li van tiştên esasî hatiye kirin. Niha wek kehrebe nêzî 150,000 malbat mixabin bê kehreba maye û girêdayî wê jî wê bê av jî bimînê. Van rojê niha em tê de jiyan dikin. Heta meselê mazotê berê jî wek me got yanî wê kêmayî bikevî em bixwazin nexwazin yanî Çend cihê esasî yê ku komkirina neftê bûne wekî Gir Zîro, ê çêkirina mazotê wekî em bêjin milê Tiflê, li milê Beyazê, li milê gundewarê Terbespiyê li van cih hemiye dihat çêkirin. Gava ku em bêjin hatine hedefgirtin û bombeyan lê xistiye 100% wê şixulê wan bisekinê. Ew sekinandin bandorê li kêmasiya wê dike. Ez bawer im Rêveberiya Xweser wê hewl bide yanî bi hemî îmkanê xwe Ku karibê milet yanî di sermayek zivistanî de nehêlê. Baş e, baş e birêz Ziyad li vir ev pirs derdikeve holê gelo zererê ku li wan hatine we texmîn ger em bêjin çiqasa zerer li wan hatiye çiqasa dem ji bo çaksazkirina van stasyon û navendan û xalên petrolê pêwîst e û lêçûna wan wê çiqase be? Niha rastî yanî ziyana ku bûyî zerarek pir mezin e. Yanî lê ema li vir de tiştek heye. Hin tişt hene meselen mumkin e li li herêmê werin peydakirin, werin çêkirin bi fedekarîkê, bi mesrefekê, bi bi zemanekî dirêj ku bi şev û ro saziyê me kar bikin belkî wek cihê çêkirina petrolê yan çêkirina mazotê wan li li herêmê werin peydakirin. Lê ema tiştê me yên kehrebê, miheteyên kehrebê ev trafeyê ku hedef têne girtin yanî trafeyên 66 bi rastî ne li sûkên herêmî, Ne sokê derdorê jî peyda nabin. Ji bo wilo jî demê dirêj lazim dibin heta ku em karibin wan peyda bikin dîsa me hetê xwe vegerînin. Lê meselen grûbê me li ser erdê destê wan sax bê. Yanî ji deqa ewil de di nav kar de ne ku xetên avê bi rengekî ji renga bi hin xetên em bêjin 20 kîloyê orta gund û gund yanî tax û tax wan xeta bigihînin mihetên avê û avê pêxin ji bo elem bê av nemînê. Wekî niha em van deqê ku em rastî bi wan re têkiliya de ne, berî çend deqeya mesela me karîbû em Kobanê bi rengekî avayî bişixulînin ku milet li Kobanê bê av nemînê. Her wiha me li milê Til Koçerê, li milê Til Hemîsê, miheta Til Elo, Çelexe û gundewarê wê, Girkêlegê gundewarê wê, me karîbû mesela di van saetên niha derbas bû ya jî saetê pêşiya me de heval kar dikin ku wan xetên avê li wî milî pêxin ji bo elem Herî kêm bê av nemînê û her wiha gundên pêşiya me Şembêj Amûdê, Dirbêsiyê, Terbespiyê di rojên pêşiya me de em karibin bi çi rengî welo bi rengekî em bêjin yanî hawarî bê yan jî îsafî bê em xetinî avê bişixulînin em hinekî yanî giraniya vê bûyerê ser milet kêm bikin lê ema bi rastî jî yanî çareseriyê em bêjin heta astên baş dem dixwaze ku em karibin van alava peyda bikin û carekî din Van me heta vegerîn kar û ya ji ber hemiya muhimtir ku meselên êrîşa wan bi şeklekî navdewletî û bi cidiyet wekû raya giştî ku li ser bisekinê van êrîşa êdî yanî li pêşiya wan were girtin ku nema Baş e birêz Ziyad we behsa çaksazkirin û dema wê û amûrên li vir peyda nabin we kir. Gelo ti rêxistinên navdewletî têkilî bi we re kirine? Gelo tu kesî desteka alîkariyê dayî we? Tu soz bi we re hatine dayîn ji bo çaksazkirina van stasyonan? Mixabin yanî ne ji îro de û ne ji êrîşên meha yekê de û ne êrîşên meha deha sala derbasbûyî de ji dema ku Rêveberiya Xweser hatiye avakirin yanî saziyên eleqedar yên li ser astê hinekî jor ku dikaribin îmkanên mezin pêşkêşî Rêveberiya Xweser bikin Herî kêm di beşê ku em lê kar dikin, beşên kehrebê de tiştekî wilo cidî heta niha mixabin nehatiye kirin. Piştî ku şer tê kirin, piştî ku êrîş çêdibin, piştî ziyan çêdibin ew jî têkiliya dikin ka zirar çi bûye, ka teqîma zirarê çi ye. Lê mixabin heta niha li ser erdê û bi şiklekî aktîf ti alîkariyek wilo cidî û li berçav nehatiye kirin mixabin. Belê baş e, gelek spas Ziyad Rustum, Hevserokê Nivîsgeha Enerjiyê ya Rêveberiya Xweser ji bo spas ji bo tevlîbûna we û spas ji bo ekîpê wan yên çaksazkirinê ku niha li ser karê xwe ne.